Gundekî Midyadê û navê wê jî Berbûnis e. 17 kîlometre dûr bûne wê. Ev gund jî bi mîmariya xaniyên xwe kevin e û bi taybetî şêx û meşayîxên xwe gelek navdar e. Ka îjan berê xwe bidin van serdanan, van ziyaretan. Gundê dîrokî Berbûnis bi xaniyên xwe yên berê mizgefta 500 salî ya kevnar e. Bi taybetî jî bi şêx û maşixiyên xwe gelekî navdar e. Gundê me bi şêxê xwe meşhûr e, ziyareta wê ya Şêx Ehmed Şêx Evdilkerîm şêxê me meşhûr in. Gundkî Seyîde ye. Û li vê dê tarîxî ye gundê me, gelek tarîxê kevn li vê dê hene. 17 kîlometreyan dûrê Midyadê ye, devereke biçûk û şêrîn e. Ne tenê bi tarîxa xwe, bi manewiyata xwe jî bi nav û deng e. Her sal gelek kes ji bo serdana tirban tên vî gundî. Ama roja ziyaretê miletê me hemû ji derve tê û cîranê me tên, hevîrdorê me hemû têne cem mişayixê me. Em hatine ziyareta me heye li vê dê. Salê careke ziyareta me çêdibe. Em hatin ziyaretê û bê tifaqa Xwedê em eydê jî li vê dê in, piştî eydê em ê herin Entabê. Li gundê Berbûnisê 70 mal hene. Debara gundiyan jî piranî li ser heywandariyê ye. 80 sal min li gund derbas kir. Şêniyên gund dibêjin werin vê derê û bi çavên xwe xweşikayiya gundê me yê tarîxî bibînin.